It's rain. Barana têt. I'm still remember that day when we made rain. I'm still remember that day when we lived in rain. Barana têt û min bîriya yekem ji vanê me ye û baranê em ê bar. Em nûket amade ne dê çîne dubarkirin an rekordkirina klîpa Barana Têt. Ev klîpe ji berhemê CD'yê Rabaxanî ku ji deh traka pêk hat, Vîn Production bi stoyê xwe ve girtiye çêkirina wê û belavkirina wê bi sopasî ve. Ev klîpa duyê ye piştî Rabexanî. Her wisa ji derhênana mamostayê hêja berkevtî Kak Hesên Hesen tête derhênan. Çîroka însanekî Kurd e li vî welatî xewn hebûn. Xewn hebû bi eşqeka rast, bi kurdîniyeka dirist, bi welatekê ava dadperwerî û yeksanî tê de hebî. Roj dihên û diçin, eşqa wî tête firotin û hevala wî bar ke tişta herî biya. Ew xewna mezin a ku bo dewletbûna Kurda û peydakirina edala îctîmaî, dîsa hêdî hêdî ew jî di hevrikiya siyasî ya Kurda de çir û pir dê di cêk belav dikin. Vêca yekem dîdara hevala wî li ber baranê bû, duwayî dîdara xatirxwastinê li ber barana bû. Vêca navê hozanê bûye Barana Têt. Di vê klîpê de şêwazekê niye bo piştî CD-kirina helbest û hozana û piştî klîpkirina helbest û hozana. Ya borî Rabexanî rapa Emerîkî gel helbesta Kurdî û gel şêwazê folklorî ku parçek jê helbesta Ehmedê Xanê bû dîsa vê niyatiyeka tê de hey. Ew niyatî jî ew e gotin helbest bi Îngilîzî bi Kurdî. Her ew helbest û hozane ya hatiye wergeran bo zimanê Îngilîzî û ew kuplêt hatine wergeran bo zimanê Îngilîzî yê dibûyne stran. Stran û helbest, stran ser îqa û ritma silo, dengê hevalê me yê dengbêj Zeyd û çêkirina wê li stûdyoya Robat Mamosta Mihemed Zekî û kekê me Bizaf ku ew ê dêt vê klîpê de zarvekirinê ketin, her wesa piyano û gîtar jî gel jeniye. Helbesteka Kurdî Îngilîzî bi şêwazekê. Destpêka de wextê CD me dertêxistin pîçekî miştûmir li ser hatin. Paşî bû waqeek û êdî klîp hozan gelek dîtinê cuda cuda ser hebûn ku ev edeb e nabît bîte huner. Dê ew ciyawazî tê de hebîtin ev car e. Belku em bişên êdî hozanê helbestê ji Badînan yan ji Kurdistanê Beyne ji dervey welatî yanî ka çawa xelkekî Tirk, Ereb yê biyanî em guhê xwe dayne stranê wan an jî helbestê wan ew jî bişên guhê xwe bidenê. Êdî corê muzîka me bizanin û êdî corê helbesta me jî bizanin. Êdî şêwazê xwendin û çêkirina helbestê bizanin. Tiştekê niye li Badînan têde kirin. Ez bawer im dê bîte stayîle ku êdî li hemî Kurdistanê Dê çavlêkirin lê hête kirin û ez bawer im jî piştî ev erkevî te di nav sayîta de xweşhalî be me heval hazir kirîne li Brîtanya û Amerîka ku ev ê têkelî şehrezayî di mîdyayê de hey dêxine di gelek sayîta de bişên xelkê biyanê jî guhê xwe bide helbesta Kurdî. It's rain. Barana têt. I'm still remember that day when we made rain. I'm still remember that day when we lived in rain. Dîf wî şêwazê ku mamosta Husên Hesenê sînaryo dariştî û li dîf wî şêwazê ku dê ew pêşwilketin kolanek ji Kurdistanê wekî em Kurd bêjîn mistek nimûna xirarek ye. Kolanek ji Kurdistanê ya girtî û ev rîdanê romansî dildarî, peywendiyê civakî, rîdanê siyasî xira dê di vê kolanê de derbas ket. Ji kengî ji spêdê heta dibîte şev. Wekî ez agahdar kirîm jî ku ev e şêwazekê niye dê pêşwilketin û ew jî mamosta û hêja û şehreza û bilîmeteke diviya li Behdînan em fexr û şanazî pê bên ji ber hindê min baweriya heye. Dê pitir hête wergirtin romansiya eşq û dildarê gel romansiya viyana welatî û vê axê û serbestî û dewletbûnê yê di vê klîpê de heye ji ber hindê min bawer inşallah. Peyva dimahiyê zor zor spas bo bernameya Fox ku li her bûyerekê û rêdanekê xwe dikete xwedan. Spas bo Vîn Production û rêveberê Vîn TV. Eger ev biyavê azadiyê nebe, ne em çiyan klîpa Rabexanî derbêxîn û ne em çiyan vê çêkên. Yani ev e ew dergihê me û ew mala me ye, ew em xwe tê re dibînîn ku em tê de serbest û azad în. Û ji bîr nakim û dê careka în me bîra guhdara ku bînera ku her wesa Vîn TV her destpêkê destpêkirina min a çêkirina CD'ya piştevanê min bû taybet wextê xwe mamosta Kawa Abdullah Cuneyt rêberê rêveberê Vîn TV bû. Ewî palpiştiya yekem CD û yekem projeyê ku hozan jî bîte albûm û kevîte di bazarê de û layenek an kompaniyek ber berhem bênîtin her wesa Vîn TV piştevaniya me kiribû û dîsan jî klîpa Rabaxanî berî ku em bêjîne rêveberî wextê hatî dîtî ku me em ê şûl tê de dikeyn xoşhalî be ewî ewî gotî zî xilas ken û em hez keyn ev e çi dibêja minnet û qenciya Vîn TV ez bawerim ne ser min tune ye ser zorbeya hunermenda ye û hozanvana ye jî rastiyek jî bihête gotin ev hemî berhemê di Vîn TV çê diket ji bilî wan ev ê Dengbêj û hozanvanek mezin ev ê qazanc jê diket geleka ji me. Îhtimala Vîn TV ji qazanca mezin gel neketin. Belê palpiştî û piştevanê diket taybet li vera Behdînan di hindek tiştê nî bihêne tirêkê de wekî şêwazê peydakirina rapê li Kurdistanê. Ev e jî Vîn TV bi stoyê xwe vegirtiye. Vêca spasî û spasî bo Vîn TV.